Guhdar û hezkiriyên wêje, huner û şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama dem baş. Mêvanê xeleka me îro hunermendekî taybet, xwedî hesteke cuda ye. Bi şêwazekî hunerî taybet tê nasîn ku li ser kevnarkirina dar yan jî em bêjin textan, ji nû ve avakirina bûyeran bûyerên dîrokî bi awayekî dîtibarî di riya tabloyên xwe ji nû ve ava dike. Her wiha jî nivîskar e, berhemê wî kurte çîrokan heye, her wiha jî şano. Xelata yekem di kurteçîrokan send sala 2010 de ji ji xwe ew bi zimanê erebî jî berhemî nav piraniya me bi zimanê erebî jî çap kirîne, berhemî nav bi zimanê erebî jî hene. Xelata yekem di çîroka di kurteçîroka sala 2010 de jî stend di ser pirtûka Sirrul Beqa. Her wiha jî pirtûka wî Şano Eşşa'r we Cellat wê dekê jî şano. Zêdî carekê jî hatî çapkirin salê 2010 de jî 2019 2023 jî. Her wiha pirtûkek wî dijî bi navê Deqîqet Semt ew jî kurteçîrok in ew jî di salê 2021 de hatiye çapkirin. Sirrul Beqa kurteçîrokek ana me da diyarkirin xelata yekem ser asta dewletên Ereba jî bi dest xist ew jî zêdî sê cara hatî çapkirin 2016 2019 2021 jî Kewalîs El Herb ew jî kurteçîrok sala 2022 de jî di gelek kovar û malperên cîhanî de jî dinivîsîne. Her wiha karê wî heyî jî ana amedekar e di kovara Mizgîn û Sîwan. Ji xwe kovara Mizgîn jî girêdayî bi wêjeya zaroka ve. Mamosteyê xeleka me îro mamoste Amir Ferso. Mamoste tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê te be. Gelekî spasiya te dikim ser vê danasîna hanê jî. Sağ ol. Me te westan ji Amûdê heta vir. Na. Ez kêfxweş bûm bi hatina te. Ez jî kêfxweş bûm ku me dawe kir em hatin yanî. Heqê ser çav. Em kêfxweş bûm qebûlkirina te. Ji ber ev demek me em zorê te. Heqê heqê wê wacibê ser me jî gem bên ma çawa. Sağ ol mamoste. Ez kêfxweş im ji ber bi rastî jî yanî. Ciwamêr in wek we xwedî berhem, yanî giraniya we yî wêjeyî, giraniya we yî hunerî û giraniya we yî mirovahî. Ez dikarim vê jî bêjim. Belkî naskirina min zêde zêde bi hev re tune lê gelek kes in henin wek dibêje wêneyeke dîrekt, zû, bi lez, bi demeke kurt ser kesayeta xwe didin diyarkirin. Yanî tu jî yek ji wan kesayî. Ji xwe em wek şanoger em gelkî wilo dikevin hûrgûliya tefasîla. Ez kêfxweş bûm. Sax be. Mamoste îro mijarê me gelek in. Ka em ê wilo ji bo ku tevlihevî çênebe em ê behsa hêdî hêdî em ê şano bihêlin dawî. Em ê dest pê bikin di wan tabloyê de yê ku bûyerên dîrokî te dide diyarkirin. Wek me da diyarkirin şêwazekî te yî taybet di van tabloyan de heye. Çima text? Ji xwe pêşî divê ez bêjim yanî ez nikarim navê na bikim fen. Tamam. Ev dibe kesê lê dinere xweşikbûnkê tê dibîne, nameyekê tê dibîne yana û kesê ê naqidê fenî. Ew gelektir weda ku merov bixwaz timî karê xwe deyne ser masê divê ne merov nav lê bike. Tamam. Kesê ê naqid nav lê bike. Tecrüba min di fen de Çukanî min nêzîkayî li meselê nehtê dikir, meselê silsalê heriyê wana dikir. Hinek maî wilo besît bes ez jê qut bûm. Heta salê piştî 2000î min dixwest timî ez projakê şêwekarî û dîrokê bi hevdu bigirêdim. Dest min ketin wek dibêje firseke ez bisafirim ez projena ji derve bi cî bînim rastî ez neçûm min timî digotin no pêşengeha min î ewil wê li Qamişlo bê ya li Amûdê bê. Taban derfet ji wê çaxê tune bû yanî meseleyê no tu qala dîroka kurdî bike meşrûê min ji ewil de timî ez hedara mîdya bi vî rengê hanê ez ser kar bikim ya Kevneşopê me nî ê di orkêj de, ê di waşûkanî de. Belê. Li derfet tune bû. Yani berî 2011 derfet tune bû. Derfet tune bûn got lê veger û tu bêtir berfire bik lêkolînê xwe Na derfeta a ji alî mesela emnî de pêşî. Na mesele 2000 û berî 11 ez nikarim mesela dîroka mîdya ez bikim pêşengehek mezin. Rast û diyar bike. Tamamen ez bi dîroka Kurdî bigirêdim. 2000 û. Destpêka 12 bû. Min lê dest pê kir ino kazê karibim mewadê xwe pêşî jî meraci'ê ê dîrokê ji kesên pispor ez bînim. Ber bi xwendina min dûrî meseleyê asar e. Erê mafnasî hiqûq te xwendî. Hiqûq e, vê dawiyê e. Îca ji bo vê mesela hanê min gelekî wek bêje meraci û mesadirê ê ji destê pisporan girt yanî. Ez ji bo Hedara Mîdya çêbikim ez vegeriyam pirtûka a Diakonov, muşteşreqekî Rûsî ye. Tercema wê çaxê Wehbiya Şewket, Doktora Wehbiya Şewket wergerandibû zimanê Erebî. Van salê dawî mixabin navê ê wergera nih ez nema tê bîra min berî sê sala wergerek nih ji wê pirtûkê re çêbû ji a Hedara Mîdya re navê wê Mîdya yê navê pirtûkê. Lê wê çaxê me îtîmad ser a tercema Wehbiya Şewket kir. Û me da ber hinek meraci'ên din, me dît a kar bi ra ji dîroka mîdya giştikî û ez îtîmadê ser bikim, ez bim ev merce ji pê vî wêna neke destê min. Belkî ana van salê dawî meraci pirtir mero kar xwe bigîn wana piştî xasan ev meselê ê zeka îstînaî wan derketî wê karê ji te re gelek meraci'ê ê nemutercem jî bîne dikar ji xwe lê vegere. Lê wê çaxê rastî giranî me gelkî dît Heta yani îtîmad ser Google bû ya ser meseleyê pirtûkxaniyê ê bi dest mero kev li wan veger. Min şixulê 24 wêneya tê di hilbijart û ez wan bikim tablo. Taban ew hinek ji wan neqş in, hinek extamê stûwanî ne. Min pîvanek da giştika ku xwe bigihîne ji mitro nîvkê heta du mitro nîva, yani cîdariyat. Taban wek tablo û bineqile, yani li cîkî sabit, dikar rajê. Pêşingeha ewil min vekir 2014 li Soparto, Cemiya Soparto. Li Qamişlo bi Eywa li Qamişlo e. Li Amûdê cîkî wilo firê rastî tune bû û kesekî jî ew mubadere nekir ka em ê vekin. Yanî lewheyê min li cem min bûn, kesek hevalê min dîtin wilo. Heta Cemiya Soparto mubadere kir yanî 2014 bû. Piştî wê na ew tablo li cem man heta 2016 min li Gelerî Dihok vekir. Li Başûrê Kurdistanê û bûn wek dibêje ji muxteneyatê muzexana qaçax û ana li wê dekin yanî. Ew bi sê zimana jî min danasînê wê dan xuyanê kirin ino ev ev perçê hanê ji dîrokê bi zimanê kurdî û erebî û îngilîzî lê binere tê nas bike eva hanê çi wateya wê yî. Ji ber ku pîvanê wê mezin in. Yanî hinek ji wan hin du mitro nîv in, hinek hene mitro nîvekê dirêj in. Ew îca ev ji ku dekê hatî ev perçeyê hanê ji dîrokê li ser wê na bi sê zimana hatî nivîsandin û pêv hatî danîn. Taban tiştekî muhim divê ez bêjim ino ne rismê adî yanî dikarî jêr bê bi du bu'dayî. Em jêr dibêjin nehet îdafê. Yanî xeltakê madakê didatînî ser setih dibi nafir. Xitûtê risim dibi nafir. Û ez dietiqînim bi terîqakê ge ino nêzîkî rengê dîrokê bibe. Eywa tu lewhê bibîne. Mutehsibul eserî. A temamen a. Ino tişkî kevneşop e. Dema te dema te berê xwe da vî şêwazê hanê ji şêwekariyê de. Wê çaxa hanê ew mewadên text di bala te de bû tu bi kar bîn wek esas ji xwe re. Yan vê dawê te te hilbijartibû text ew Wek dibêje wateya wê na bêtir Ana seth sethê ez ser kar dikim textê. Lê mesele ne seteh bi zat de ye. Seteh belkî mualeca ez li ser dişoxilim tetîqê yanî ew dibe mijarek din. Lê seteh text e. Yanî bil'adê ya em text dişoxilin ya qumaş dişoxilin. Ev madê ez pê kar dikim ew xelta a dibe îdafê xitûtê risim ê xêzkirinê bariz dike, berz dike yanî bilind dike. Ewan hanê xeltak din. Îca mewadin ê ledainin û mewadin betrolîn û Nê min wêneya dîtim got belkî text e. Na, ew xelfî text, seteh. Xelfî text e belê. E bes ew xetê bariz na ew xeltak din e. Îca ez ser kar dikim ino bietiqe. Taban lewha û çi qeysî temen tu bidê dirêj dibe. Ji ber ku ledain îstimal dibe, ji ber ku tê mualecekirin bi mewadin hafiz. Proje gelek mero karibûye na ra jê ji ber ku yanî nameya min jê çi bû. Dîroka me yanî ya kesê ê pispor pê girêdayî dixwîne ya di merahilê xwendinê derbas dibe lê kesek bi ew miyara a xweşikbûnê lê binere nakeve nav destê her kesî de. Ev perçê ê dîrokê ê gelektir ê muhrê ê tarîxî yanî mijarek din ez min ser kar kir ew ne li cem me ne. Ew di muzexanê xelkê ne. Di tiriya pirtûkar digê me. Ê pirtûk kî dixwînin ya şagirtê zanîngehê ne ya kesê ê wek dibêje eşqek wan û dîrokê heye ya meseleyên û yanî pirtûk kêm tên xwendin. Min xwest ez wan kevneşopê hanî ez ji hundirê pirtûkê derxim, ez bikim tablo, her kes karibe xwe bigihînê. Yanî li vê dekê wela li Soparto me cem pêşengeh vekir, gelek dihatin yanî digot ev ji dîroka me ye. Nizanîbû. Û ji heqê wan jî nizanibû ji ber ku îlama me tune bû a kurdî. Tamam. Û kesek jî kesê ê wek dibêje em Hukum dikin, tamam. Siltatê ê Kurdistanê hukum dikin ne ji ji Ne ji ne ji mesleheta wayî. Yani ne ji ber berjewendiyê wan ayî û hem jî yanî wê dîroka wan keşif bikin. Rast, rast. Ji bo wilo jî nikarî wit pêşengeh vekirvan. Mamoste ji bo em gelkî di vê mijarê de nîqaş dikin. Heger em bêjin dema tu van bûyera van vî karê han tu dike tablo. Tu dibîne yanî Mafê xwe distîne yanî. Yanî ez bêjim şêwazê te weke meselen girêdana vî şêwazê hunerî, şêwekariyê di girê de bi dîrokê ve. Tu dibîne wilo mafê xwe distîne ku ku bê ser tablo û tenê. Ana li vê dekê tiştek heye. Lê vegerîneke meselen bêjin. Ez bi emaneta dîrokê ve ez pê gelkî multezim im. Yanî perçak ji kestî be ez îdafe nakim. Mesela tê bîra min erbana a mîdya çêkir. Navê yek heyî tablo ereba mîdyayî. Tamam navê wê ereba mîdyayî. Ew wa a di hestê hesp de. Ji qetiyayî bû di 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 merce bi xwe de min dirêj nekir. Mesela nekî li şervan raştî rimekî dirêj rim serê rim ji kenandiyê min serê rim temam nekir. Ji ber ku belkî wê çaxê gelek Wek dibêje rim hebin şiklê wana ji hevdu cuda dike. Çi nabe ez pê bilîzim. Ev hanê bû ca emaneta dîrokê. Tamam. Yani bi ku çaxê me sûretek giyand te giyand kesekî din şaş. Me bi dîrokê lîst ev hanê ev xetek sor li cem çê nabe yani. Ji bo lo jî weda ez kar dikim têkiliyê me bi kesê pispor dihey vê mesela hinde ez ji nerînê wan distînim yani. Taban min ne feqet mîdya çêkir. Vê dawiyê îca ez li ser Girê Moza, Orkêş, ser extamê Stûwanî min baş kar kir û hinek girêdayî wa Şûkanî jî, hinek ji wana Tilibrak jî. Extamê Stûwanî hecmê wana şolê du santîm û nîvan e. Bê bîra te ew ê ji wan digotin morîk didîtin wilo li gunda wana. Tamam. Cê girma gira hebûn. Ha ha ew didîtin û mixabin yanî diket destê ev ê pûlka difirotin nizam çawa. Ejnebiya gelkî bi îhtîmam lê nerî. Pirtûk gelek li ser nivîsandin û exleb ji cem cem wana li muzexaneyê wana ne. Ew dîroka mentiqeyê, xitm in, navê wê muhr e. Extam istiwanî ye yanî muhr in. Berê ew muraselatê berê, meseleyê îqtîsad wana kiçik ew muhr lê dixistin. Ew min ji pîvana du santîm û nîva min kir du mitro nîv. Taban du mitro nîv eqelle şî ji bo meseleyê ê teşrîh cemaliyê bide yanî ji ber ku meselen em bêjin li bilatê ê memleka orkêş veridin. Ne kesayetî hene ne. Ji bo da ku tu cal tablo binere ew kesayetî hanî nêzîkî pîvanê menî ana bi. Wek ana ez dem rûniştî wilo ew anya di muhradê tiştê wilo hene. Ev rûniştinê wilo hene. Yek di duwê ê aşûriya jî min çêkir hedara aşûrî. Yek tenê ê hedara fer'ûniya min çêkir gelkî xweş bûn. Ew rastî gelek mijar hene mero ser kar bike. Mesela ana ez karim Gilgamiş Gilgamiş ez karim zêdî 100 mitrî li dû hevdû. 100 mitro dîroka melhema Gilgamiş giştikî ez ser kar bikim. Keleha Dûmdûmê. Keleha Dûmdûmê wek xewnekê ji min re ge ez xêz bikim, tu derbasî pêşengehekê bi, keleha Dûmdûmê giştikî di riya nerînê re bibîne vê şêweyê hanê. Mamoste tê nirxandin tabloyê te? Ana ragihandin Geleka ser nivîsandiye, temam, dikare wek bêje lê vegere, meseleyê lîqaetê îlamê wan jî çêbûye. Lê belkî belkî meselen ez tenê bi vî şêwayî kar dikim, bi vî rengê hanê. Ti tenê yanî min nedîtiye. Ti tenê ne tenê devera me de jî belkî em bêjin tevahiya cîhanê meselen ya. Erê anka ev mesele mesele belkî anka hinka raşti bi Gilgamiş ser kar kiribe. Hinka meselen belkî extamê Stûwanî Ez yeqîn nakim mezin kiribin wek min wilo. Belkî hinka de mesela ew ereba mî diyok mişter gor risimandi. Bes belkî bi kum bi renga risimandî. Bê du bu'd. Ya mesela li ser cîkî bi nehet kiribin. Tamam? Belkî yanî jê xwaribin ji perçakî dîwarekê yanî nehta a em jê dibêjin terh yanî. Lê bi vî rengê ê bibe tablo bi van mewadê hanê na. Ji ber ku tetîqa wê na ji hebkî yanî mesela taybet in. Mamoste di gor va berhemê te û gor vê keda te di vî warê hanê de Tu hewcedarî çi yî? Ne ez tenê. Hemû nivîskarê me, şêwekarê me, ê şanoger, ê di meselê sînema de giştik divê wek pîvanê cîhanî yanî li. Meselê çand û hunerê de divê timî ê rêveberiyê dikin. Ne ferdî ye. Zehmet. Yanî ferdî ew a hedara min em çêkir min gelek zehmetî dîtin. Yanî heta wek dibêje gelekî giran bû. Rehma Xwedê lê be Hesen Dirê'î, mamoste Hesen Dirê'î. Dihat cem min wefat kiriye. Dihat cem min weda min kar dikir ku ya heya seqafê jê aciz im, wezaretek jê aciz im, tu çawa dike û cewê çaxê jî cî teng bûn û min cew heder dixist û vedigeran. Ê dihat digot ez naxwazim îhbat ter çêbibe. Min gotinek jê re got wilo hat yanî ne bê bê eyî qest. Min got cê wana mozexane ne ev. Û ca piştî sê sala bilfiil wada li Dihokê em gelerî vekir wilo ew gotin û rehmetê mamoste Hesen Dirê'î înşallah cêyî bihuşt be. Hat bîra min û min jê re wilo digot yanî bû wek zikrakê wilo. Vê dawî me ê Girê Moza ê orkêş çêkirin ana 24 tablo li Qamişlo ne li sazîk fermî ne yanî ew jî nefsa pîvana ne şulê şulê 40 mitrî ne 40 mitro e. Ev tê wateya çi weda gem îhtîmamê pê bikin. Tu gotarekê binivîsî, lîkolînekê binivîsî, tu pirtûka binivîsî ser dîroka xwe wek mişter got ne her kes dibîne. Lê weda em karibin nameyekê bidin xelkê. Has mesela anka em bêjin li salê metara, metar û fûdê ji derve tên. Cê mutemerata, qaê mutemerata. Ne hewcî tu ji xelkê re bêjî ev dîroka min û nizanim pê çi. Ew ê dibînin. Tablo tê dibîne. Ey weda yek bê sala metarekî bibîne, sala întîzarê çar lewhê te wilo hebin, tamam, tu nameyekê dibîne. Cêkê mutemerata rûnê Şaristanî va vî şeklî ava dibe. Li derdora wîna Ev tabloyê hanê hebin tu rîsalak hem seqafî hem siyasî tu dibîneyî. Rast. Bêyî tu biştexilî. Tu jê dibêje li vê dekê ez vedigerim 3-4 hezar sal. Rast. Yanî wilo ev proje ne wek dibêje girêdayî yanî dikare bêje gelektir hikûmatan e, heyatê seqafî ne. Yanî ferdî mero karî bes zehmet e. Rastî de îmkaniyat gelek xurt jê lazim. Ne min ji te pirsî ji ber çawa Ji bilî mesela derfetê madî û mesela pêwistiyên aborî ji bo van berhemêhanê bên ji temamkirin û bên hemberî xelk bibînin yanî car carna mesela belkî kêmasiyê saziya di vî warê hanê de jî dihêle ku yek bikê baweriyekê bêje bê temam yanî ez bi tena xwe me û divê ez vî vê baweriya xwe û vê em bêjin israra xwe ez Bi dawî bikim yanî. Ka em ê em gelkî wilo êş dirêj e. Xweş bes wilo ez ê tiştekî tenê vekê bo dehînim. Derna jê mero nikar bibe şirîkê her kesî jî. Mesela ka tê bîra me da Soparto hat min nas kir ino navenda wan a girêdayî vî karê hanî. Lê yanî ez wadih dibêjim gelek partiyê siyasî jî mesela ka em ê pêşengehekê ji te re vekin ya ka pirtûka çap bikin ez dibêjim na. Ji ber ku wê çaxê îca Bi rengekî din tê lê nerî. Bi rengekî din. Ez bina ta ji min tê na yanî meselen. Naxwaz istiglal bibe mesela. Yanî bi mana istismar bibe ne istiglal. Istismar bibe. Ne istismar. Yanî weda be got navenda Soparto karê wê. Karê ev bû. Wê karib heq jê jî derkeve xweşik biqedimîne xweşik bigîne yanî. Lê weda meselen kî ne karê wan a be bi rengekî din tê fêhmkirin. Divê me rol van meseleyê hanê jî baldar be. Me behsa vê vê cureya hunerî kir berî ku em behsa meselên şano bikin yan mesela kurte çîrokan bikin yan bi erebî te dî qisa qisîra cidden nizam wateya êna bi kurdî çîroka kurte kurt yan hana me behsa van tabloya kir piştî wêna te berê xwe da nivîsandinê mamoste. Na nivîsandin gelkî berî wêna ye. Berê. Bes em bêjin wilo wek tu lê xwedî derkeve tu bi xwedî berhem. Ew jî em sala ji hev derxin ji bo. Etenka çawa ez te bêjim derna jê mero kari binivîsîne feqet ne wala ez min nivîsand û min çap kir. Tamam. Derfeta berê a çapkirinê hebû ne eno ne tune bû. Bes bi ku te ne nameya dixwest tu bigîne. Ne ew deqê tu dixwazin. Tu ne mewqifê xwe nî ê serrast. Helwesta te ji dinyê çî ne her dem Dikare helwesta xwe bêje û tu bike pirtûk û tu çap bike. Yanî tê bîra min cara ewil tiştek bi ne bi navê xwe ew jî helbestek bû di kovara Sorgul de bû. Berî salê du hezarî bû not û tiştek bû ah wilo. Diriya hevalekî me re şand ne bi navê xwe. Tê bîra min çaxê bi navê Fener Reşo wek helbestekê wilo. Lê min dinivîsand lê ne gelek wilo yanî tamam. Şano pirtûka min ê ewil bû. Du hezarî teqrîben hazir bû. Lê min çap nekir heta 2010. Heta 2010. Te tiştek lê zêde kir mamoste? Ji 2000 heta Na. van 10 sal. Na na li cem min bû Wek xwe ma. ew wê çaxê rastî bêjim îmkaniyat tune bûn ez çap bikim. 2008 min carekê ser Hewl da got tu hewl da çap bike. çap bikim ref da wê hat. Meselê bes reh siyasî ye. Erê. E, carek din jê miqeddima. Cara 2010 ya destpêka wê bû ya 2009 dawiya wê bû ilmê min kirin. Ez rast em pêv çûm min got berî nerîna xwe biguherin li jina qîraa nih bê karin bisekinin. Karin bisekinin. Yanî wê çaxê ez dibêjim el exleb li janî qîraa hatibûn guhertin. Hatibûn guhertin. Li vir bûm sê cara qedim. Yanî carekê weda refd hat ji min re terda wêna şandin bêkê Merkez Seqafî ya Qamişlo. Telo hadiseyek anî bîra min. Ilmê min kirin ku wer va terdek ji ser hatî Şamê. Ez hatim Merkez Seqafî ya Qamişlo. Ez hema zam ne rêvebirê wê bû ne kesekî karmend bû tê de. Terd vekirî bû. Vekirî bû. Min rahiştê min got çima wek emanet hatibe ji min re wê çima terd vekirî bû yanî. Yani wek nû bîmana ka bimeşîn gelkî ne dû yanî. Min got na divê ez nas bikim çima vebûye. Neçar ma ji min re eşkere got ku yanî ne maqûl e terdek ji Şamê hatibe û em min lê nener. Wiha ji min got e. Û got lê nerîn jî rûpel bi pel yanî giştik xitimkirî nû ne a. Ne a. Xet bi û hinek jî cîn çebû xeta qelema resas û li bin gotina xistin û ev gotinê hanê sebeb û pe li cem min in yanî ew nisxeyê esasî. Ew piştî wilo got yanî min nema karî ez jê rûyna min jî raştê û ez çûm. Cara di dua jî re fikir cara siyan a. Mamoste ka em ê behsa kurteçîrokê bikin ji bo ku em xala dawî ku lê ji berê xwe bidin şano. Me da diyarkirin jî me got te dît te got kurtirîn çîrok yanî. Bin bilot belkî belkî wala ew xwe wilo xwe hevoke xweş yanî muqne'in û belkî wateya ev e. Çîroka herî kurt ya kurtirîn çîrok. Kurtirîn çîrok erê rast e kurtirîn çîrok wek frensî dibêjin pitî. Tamam. Me da diyarkirin me got di berhema te yî Sirrulbeqa. Berhema xelata kurtirîn çîrok ser asta dewletên Ereba. Ew 2016 bû te got belkî 2010 2016. Na me belkî wala belkî 2016 belkî ez şaş bûm. Di Misrê bû. Li Misrê bû. Wê çaxa hanê berhema te yî yanî rê û rêbazê vê vê şêwazê nivîsandinê li ba te û te ev xelat stand çi li ba te afirand? Ana ew bi xwe pirtûka di dwa bû piştî şair û celad. Piştî şair û celad erê ji ber ew şano bû. Ew şano bû. Ev qisa qesîra cidden jî li gor wilo taban Dîroka wê xwend yanî di nav wêjeya erebî de yanî dikaribe 60 70 salê dawî ro gelkî îhtîmam pê di û belkî wilo nebe bi ew cinsê edebî ro musennef li halê xwe jî bes lê gelek musabeqatê wê çêdibin gelek ebhas û dirasat ser hatine nivîsandin. Teqrîba 57 çîrokan ez ne şaş bim di pirtûkekê de yanî ne ino çîrokekê tê derbasî pêşbirka wê nadibe bi pirtûkekê kamil e. Me şand yanî Vê tevî ilmê min kirin û serê ragihandinê jî hat belavkirin û caîza wê li wê dekê hebû. Mixabin ez nikarîm çûbama Misirê jî ji ber ku wê çaxê meselê ê Sûrî û uqûbata û heta tu xwe bigihînî Şamê zehmet bû. Teyare û tişkî zehmet bû. Heta wilo ji min gotin ku tu bixwazî li medrecê Camia Helebê karin heflakê li wê dekê çêbikin tekrîm wilo. Cardî min got nefsa rê zehmet e yanî ez bigêm wê dike bigêm Helebê wek hevdû ye. Wilo derbas bû ji min şandin wek dibêje dir'a wêna û lêkekî sehefî stîlam kir. Têkilî baş çêbûn yanî bi min ştexilîn û va wilo ji min meqati'ên wê misewer şandin. Bes nebû wek dibêje firset derfet û ez herim bi xwe çênebû. Piştî vê berhema han Sirulbexa Berhema te yê dû de, wek berhema te yê duyem di warê kurteçîrokê de jî Deqîqet Simt. Deqîqet Simt. Deqîqet Simt. Ew jî kurtirîn çîrok e, qissa qesîra cidden. Ew jî qissa qesîra cidden. Piştre te. Piştre Kewalîs el Herb. Kewalîs el Herb. Kewalîs el Herb qissa qesîra ye. Qissa qesîra. Qissa qesîra bi pîvanê ê qisete adî yanî ne qissa qesîra cidden. Qissa qesîra ye. Teqrîba 11 qisetan belkî di pirtûka qissa Kewalîs el Herb de. Di nav nîqaşê de berî ku em xelkê jî qeyd bikin, te behs kir te got gelek berhemê te hene yanî di ber çapkirinê ne. Heta di warê kurteçîrokê her her jî hewldanek te heyî jî got romanekê jî çap bikî yanî. Berê ge berê xwe bidin şano. Tu xwe li kê dekî bêtir wilo dibîni, radiwesti, bêtir tu dixwazi berfiretir biki berhemê xwe? Ana li vê dekê bi hinekî meseleyên zatî girêdayî û hinekî meseleyê ê mewdûî jî girêdayî. Weda ge ez cinsê edebî îxtiyar dikim ji we fikra kim. Ana di pirtûkê ê kurtirîn çîrok hene. Tamam. Emma Ba'd û Tedaiyat. Ev qissa qesîra cidden e. Di pirtûk. Ew jî di pirtûkê ê nişan. Ehadîs canibîye heye û qissa qesîra ye. Yek heye gurzek strî bi zimanê kurdî ew nivîsandiye. Dikare bêje wilo ji bo sketçê mesrehî dibin, ji bo bodkast dibin yanî roman min xelas nekiriye. Tamam. Lê Ew meselê îcanê mişter got şertê ê zatî in û divê te hebkî valahiyê bideyî. Ti vala bi, ti muteferrix bi. Yanî ku te çîrokê diktibînî belkî şevekê dua ez fikrakê wilo ez binivîsînim ew çîrok xelas bû yanî a qisa qesî. Lê dema qisa qesî ya cî de belkî ew lehza hanê ez seyarê de bim, ez li sûkê dimeşim, ez li cîkê rûniştime wek ana belkî têke bala min ez dûra binivîsînim. 50 gotine, 60 gotine. Flaşak wendeyê, leqteyê jêr dibêjin. Bes wela tu bê rîwayetê fireyî. Yani divê tu tu jêr amade bi ji weq têr ne ji tiştekî din. Yani ev hingek bi mesela. Jêr divê biçikîn û honandin û berfiretir. Û meseleyê çapkirinê jî yani çawa meselen ne bi mesele mesela bi pirbûna hejmara kitêbayî hat. Vê proja te hebe. Proja te hebe, helwestek te hebe ji jiyanê, ji mefhûmê azadiyê, ji ji desthilatdariyê. Yanî ev meseleyan giştik dûr e tên şopandin û ka ev pirtûkê yan çawa hatine yanî çi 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 rehek di nav wan giştika de heye. Çi şano be, çi çîrok be, çi roman be. Yanî anka me qala qisa qesîra ci de dikir, me qala dîroka yê kir, mewqifek hat bîra min. Belê. Şêx Tewfîq Huseyîn li Amûdê gelkî wek dibêje gelkî marûf û ji Amûdê. Tamam? Şêx Tewfîq Huseyîn. Çûyî rehmetê taban. Ellama bû. Hem nivîskar bû hem mutercim bû. Carekê me hevdû dît şûm serdana wî na qala qisa qesîra ci te min. Min jêr wilo di nav gotina xwe de, min jêr nesek di do gotin û min jêr got dîroka wê ne di mentiqa me di nav wêjeya erebî ne gelkî kevn e, belkî min dî keniya. Got rast e, got van pîvanê hanê e bes got ji te re malûmakê bêjim û ez dûra jê ekidîm yanî. Ji min got vedigere edeba somerî. Got nesin hene di edeba somerî bixwîne ku devsa pîvanê wan û çîrokek ji min re got min pê qane jê kir û ez bilfiil vegeriyam edeba somerî ê tişê dest me dikeve, tişê mutercem yanî xisûsen gelkî teng in. Çîroka ji min re got jî Dikare bêjî yanî pîvanê ê gem li qisa qesîra cidden dikin. Di wê de wê demê de hebû. Di wê çîroka han de hebû. Belkî wilo cudaya wê na çi bû min jêr got jî yanî weda ku wîna ji min re ser da wê qisa tê gotin û çend gotin bûn yanî. Min jêr got ev nêzîkî a edeb el mewîza ye. Yanî weaz tê de heye, nesîhetê de heye. A di a qisa qesîra cidden de ana yanî ew enasirê han tê de hene bes lê em ne bi vî rengê a mubaşer yekser em wê na weazê didin yanî wê wê nesîha han didin, wê şîreta han didin. Di ewa han de yekser bû, mubaşer bû. Yanî mesela jêr dibêjin îcar qisa qesîra zê bin qeflê. Yanî dawiya wê qefla wê na. Vekirî bin, vekirî bin. Na ew mesela din a nîhaya vekirî di qisa qesîra de heyî, di şano de heyî. Lê di qisa qesîra cine de qeflak jêr heyî. Yanî Qeflak heyî jêr. Taban yanî tu tiştekî dixwînî 60 70 gotinî pênc gotinê dawî dizîvirîne mijarê. Çareseriyê datînî mamoste? Çawa yanî divê yek ji xesaisê wê înbîharê bixuliqîne. Înbîharê. Yanî tu bêjî ah lehza dawî. Min qala vê meselê dikir. Yanî divê ne gelkî Mufacea mana. Yanî teqrîben vî rengê hanê. Ji bo muteweqa heta teqrîben teqrîben yani tera jî em orta wê û enwan de em lîsk wêjeyî dikin eno mesela tu enwan bixwîne û dawîkê qeflak din tu dibîne yani. Tu jî tu pê zane û pê tê girêdan. Îca ew wê çaxê rehma Xwedê lê be Şêx Tewfîq ji me re got û bilfiil hinek mercê wêna hinek şêweyê wêna di edeba Somerî din dît û xastin di çîroka wî ji min qal kir. Mamoste ka em ê berê xwe bidin şano. Eşşa'r we'l-cellad. Ka berî gem têkeve naveroka wî di çima şa'r û cellad e? Çima te wêje girêdayî bi şa'r? Ana ew bi xwe sê şano tê de ne. Şa'r û cellad û Meraya Dabit, Meraya Dabit. Meraya Dabit. Û Siltan. Û Siltan. Her sê jî mesreh siyasî ne lê her yek rîsalak wê naheye, nameyek wê naheye. Şa'r û cellad Min çi dixwest ez bêjim. Ez ji ê celad re bêjim diriya ê şair, diriya wê hîwara hanê re, diriya her du kesayetiya re yanî. Ino ne ê şair di hundirê zindanê de ye, ê celad di hundirê zindanê de ye. Ê celad bi xwe dahiya siltê ye. Wî nakirinî celad. Wî anîn qamçî, qamçî xistin destê wî nade û dibêje tê ew ê helbestvan û xêrî helbestvan tê eskence bike yanî. Tamam. Ê helbestvan ji destpêkê di ser vê mijara hanê kar kir. Di hundirê şano de ino ê isbat bike ji ê celad re ino tu hepsî yî ne ez. Tu hepsiyê jiyanê giştikî, tu girtiyê siltayê. Û ser vê na wek dibêje diriya mewaqif nare heta giya ino jêr deriyê hepsê vekir ino her got vê tu berî min derkev. Yani vê rengê hanê. Mamoste di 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 vê di vê pirtûka te de wek te da diyarkirin sê şano henin ji xwe Yanî mesreh mesreh siyasî. Çima te berê xwe da vî şêwazên wêjeyî di di em bêjin wek biêjin gorî vê dibistana şanoyî de mebest jê çi ye? Em hewcedarî vî şêwazê hanê ne? Ana ne Sûrî tenê. Dikaribê mentiqa şerqê giştik û hemû dewletê ê ge. Ê desthilatdar. Ê desthilatdar, ê demokratiyet lê tune yê, ê azadiya peyvê tune yê. Tamam. Ew mesreh siyasî ji wan re derûrî ye. Wêjeya a naqid ji wan re derûrî ye. Heta a saxir derûrî ye. Belê ekîd. Tamam. Taban eva hanê min çap kirî berî ino nîzama Sûrî meselê şoreşê dest pê bike. Tamam. Lê weda mero meselen vedigere ino çima meselen min mesrehya de dua min qal kir ino nîzamek hey dikeve û ê dabit wilo bi serê wî tê di wê lehza han de. Ji ber ku xuya bû mentiqe di ezmakê de ye. Tamam. Yanî enzîme ti carî ji wan re na yanî wê dawiya wan bê. Tamam. Û ca di ehdasê dîrokê binere ê di mentiqê derbaş û ji salê notî de xuya dikir. Îttîhad Sofyatî Hilwişiyayê. Îzan madam nîzam bi alîkî din diride yanî mihawir nemane, istiqtabat nemane. Tamam. Belê rast. Di piştre nîzama Iraqê ket 2003. Tamam. Yanî ev mueşirekî xurt bû. Mueşirekî xurt bû no heme enzîme bikevin. Ê ême li wê çaxê nima ji min re lazim e mijara a enzîma. Mijara bandora li kesayetiya kesekî dibe gi ew jî stûnek ji stûnê nîzamekî bû. Ew ê ê dabit wê çi bi serê wî wê çay heqîqeta xwe nas bike. Taban ew ê dabit tenê yê ez derdora wî dihêlim biştexile pê re. Devança wî, cil û bergê wî na, ev nîşanê wî na, eywa giştik yanî heta digê rastiya xwe. Rastiya xwe ke kes yanî nas dike. Taban anka anka va dem ehdasê ana dibînin bi serê hinka dilo tê. Rast. Erê ne te bala min kişand yanî te te bala min kişand ku wek te da diyarkirin ku te rejîm hilweşand berî bihelweşe. Yanî bîmana em nikarin vêna lo bêjin gelek hevalê ev mesele ji min re gotin. Ino te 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 qala nîzamekî dikê dikeve û hîn nîzam şoreş tune bû. Belê. Tamam. Îmana min ji te got xuya dike yani ji dîroka û ehdasê siyasî di mantiqê de xuya dike. Taban ev pirtûka hanê ev çapa a şilêr e. Çapa ewil qaba wêna divê ez şukra wî bikim mamoste û hevalê me nê şêwekar Dirust Ezzet. Wê çaxê li Şamê bû. Tabloya xwe da min. Tabloya xwe te kir. Eywa min kir qaba a nisxa ewil çapa ewil. A Darê Yenabî bû. Ya Darê Yenabî. Darê Yenabî. A ku wê çaxê cara yekem hat çapkirin piştî hewl gelek hewl dana. Piştî du cara. Piştî du cara? Du cara refd bû cara siya wafiqand. Em em dîsa behsa mesela şanoya a siyasî bikin yanî şert û mercê wê na. Çima ana meselen dema te behsa desthilatdariyê dikirî weke weke berhemek wek wêjeyekê çima te hewl da ku ku vê fikrê te bike şano? Çima te neke kurte çîrok ya te bike mesela? Ankarayê meselê ê tu sûda a ji şano bigire û tu ji çîrokê bigire dûrî hev dibin. Ser dawana yek e, mijar belkî dikare bi nefsa ew a siltan li vê dekê ez dikare bikim rîwayet jî. Û ez vegerînim bik isqat bikim di di dîrokê de. Tamam. Lê dikare bêje çima enzîme ji şano hesab dikin. Û şano di kîjan demê de gelkî giraniya wê naheye û giringiya wê heye. Wek dema me nê ana tune ye, nezelalî heye, ğimûd heye. Te kesek anî şano, te ser dikê mijarek jêr got. Ew di di jiyana xwe de ji ber ku sulte heye, ji ber ku mijarê siyasetê gelkî tê nayê nîqaşkirin. Tirsek di dilê wî nate. Te kînga wî anî şano û ew ji şano derket. Pirsê te tefkîra wî di ava kirin ji mestir bin ji tirsa wî wê çaxê tu pê zanibe te şanok nivîsand û te şare û civak herikand. Ji ber wilo enzîme jê hesaba dikin. Ji ber ku te te pirsê wî na yanî pirsin tê çandin ji tirsa wî pirtir. Wê çaxê îca enzîme hesaba dikin. Ji bo wilo jî mesreh siyasî tu karibê gilkî ji mecala wê tune yanî. Tamam ka ez ê ez ê wek dibêje pişkî li hemberî te bisekim di vê mesela hanê de. Yanî em bêjin di Sûrî de mesrehel siyasî hebû yanî. Hala em bêjin meselen dewletên wek Amerîka û Elmanya û û heta Rûsya jî meselen pêşketî bû ev ev şêwazên wek dibê wêjeyî yan hunerî ji şanoya siyasî yanî. Lê di Sûrî de gelekî pêş ketibû yanî şanoya siyasî. Yanî Mesreh Şok, ev meselen Mihemed El Maxût, meselen pirtûkê Mekasekê ya Wetan, Niza Xirbê û ila axirî. Wê çaxa hanî hikûmetek desthilatdar bû. Çima ev şanoyên hat hatin pêşkêşkirin, Hemam Hût, meselen Usret El Muhendisîn Mutehidîn ev tiştê wilo. Wê çaxê çima hikûmeta dihiştin ev tişt pê pêşkêşkirin yanî? Ana ez wek nivîskar ez nikarim nerîna xwe bêjim. Wek kesekî. Ez na ez ê ji te re bêjim çima. Ev gelektir dibe îca mijarên neqd. Tamam ino ev mesreha hanê ya heltera mesreh siyasî sadiq bû, mesreh siyasî muhadin bû, mesreh siyasî li tenfîs bû. Ji ev meselê hanê dibin ê neqdê ê gelektir karê wan e. Ez kesekî nivîsînim. Te nas kirine? Eva nefsa van şaneyê hanê ya heltera de ser dikê bê çapkirin wê têkeve xidmeta rejîmekê di yan na. Tamam. Belkî ev jî nefsa pîvana bi tu nizani pê. Lê tenawula wêna û terha wêna dikaribe tu wêna ji wê metirsiya a ser qelema xwe tu derxîni. Di îrade hene naşkên. Îrada miletê waî, civaka pêşketî û pêr jî îrada miletê meqhûr. Her du jî wek pêlê Behrênê ti rejîm, ti nîzam, ti rêvêberî, ti tiştek xwe li ber nagire. A civaka waî ew pê zane encama karê wêna çi ye, ji ber ku pêşketî waî ew li cem e gelkî kêm e. Lê civaka meqhûr li cem me heye. Ew radibe ser xwe. Wek netîca ana te qala ev mesreh kir a siyasî û heleqatê me ra yan zan pê çi. Lê ka encama wêna ji ber ku ji qehrê rabû. Ne ji wayek siyasî rabû, ne ji wayek îçtîmaî rabû kamil. Yanî hereka siyasî a li kêleka vî miletê hanê ne di wê asta ku vî miletê hanê bigihîne encamê ê wî nabigihîne azadiyê û demokratiyê. Ji ber ku ana va em dibînin ber çavê xwe. Va rewşa Sûrî li ber çavayî. Ê tu her giştikî bi hevdû girêde ez dibêjim wê çaxê ew yanî ew a tu navê wê nat ku te gelek nav zikirandin ev gelektir yan nuqat karin ser bisekinin lê êm ez dibêjim wê çaxê muhadene hebû. Aha. Yani bibûrîn yani tu dibêje û dema ku erêkirinik didan mişandin ji bo xelk tenê bêjin bê e wela wa demokratiyet li cem me heye. Bê tetbîq. Yani ez ji te re bêjim Mişle mesele giran e mero nikar kesekî îttîham bike. Yani ne in wala bîmana rejîm kesekî nivîskar tîne ka ji min re wilo wilo kar bik ji bo em tenfîsê bixuliqîne. Na e na na mesele bera ne wilo lê bê nerîn. Dumniyen tewatiek heye. Dumniyen. Yani mesela wezareta îlam lê biner ino bera qehebekî ev nefesa hanê hebe. Tamam bi ku tu jî însanekî tîbûnek li cem te heye ji bo nivîsandinê. Tu dibînî ino mecalek heye tu dibêje, tu dinivîsînî. Ma em ji te got belkî ev a min jî têkeve çarçova hanê de. Erê belkî ew jî ew mesela ew dibêje sê çar car hewldan hebû heta ku Belkî têkeve xidmeta rejîmekî de têkeve warê tenfîsê wek mişter. Aha wexta dema tu dema wek dibêje bê bikaranîn. Îzin madam vê de ke îca eva hanê rastiya wê ji nerastiya wê na. Yanî mesela a şano xasen giran e tenaqudê her du kaşter diqedimîne. Jiyanê diqedimîne, merniyê diqedimîne. Spîbûnê diqedimîne, reşiyê diqedimîne. Ken girî. Ken girî diqedimîne, xweşikbûn nexweşikbûn. Trajîdya komîdya. Komîdya temamen. Îzin eva hanê ev tenaquda hanê di nefsa ê nivîskar jî heye û cem ê derhêner jî heye û heta cem ê lîstikvan jî heye. Heta cem ê lîstikvan jî. Temamen ew jî belkî lîstikvanek bê meselen li xwe bine raştî nesekî wê tê dikar bike û bi giraniya a rastiyê dihise. Ino belkî ne xwe tê nabîne bes wek bêj derfetê jiyanê wî nakişandiye. Lîstikvan ez dibêjim belkî bi esasê xwe dişanodine. Lîstikvan, esasê şano lîstikvan e. Na min got tu bi xwe. Xwedê em lîstikvan in bes wek bêj qewla ereba. Min dî bala te kişand ji ber we tu sersekî. Erê li darûra em bûne derhêner jî ji ber pişkî wira te dît mesela gorî tecriba me yî wek bêje çend salek derbas bûyî gorî e. Mamoste ana ji bilî ew berhemê te yî ê neçapkirî te difikire tu şanoyê tu tiştekî şano binivîsîn di demek pêş de? Û heger erê bi çi şêwazî? Şano ana ji pê gêna Meqbera û Rexîf mesrehek siyasî bû. Min şand mecella Edeb û Neqd a Misrî. Ez dibêjim ya şeş sefhe bû ya pênc sefhe mesehet dan me. Mesrehek dirêj bû. Meqbera û Rexîf. Ewa hanê bi xwe mesreh siyasî bû. Di hejmarê 2017 18 de bû. Piştî wêna çend nesê ê mesrehî ê kin Li cem me hene min nivîsandinê lê min min çap nekirine yanî. Min ji te re got ez rajim mijarê li gor derfeta xwe nî a zatî jî ez kîjan ê dikarim rajê min. Fikre derna jê dibi çîrok jî. Ev a Kewalîsê li her bişik dikare bêje meselê azadiyê ne, meselê welatparêziyê ne, meselê siyasetê ne yanî ne dûrî wê nayê. Lê mijarek heye rast ji bo mesreh el meqrû ew el qîraa ew el mesreh el zihnî Zihnî, bas. munasib e û yek heyî jî na divê here ser dikê. Mafê xwe rast. Zima wek dibêje luxa laşê ê lîstikvan ew dibi zimanê ê alîkar dibi gin Rast. deqa şano dikemilîne. Rast. Mamoste nivîskar serbixwe yî? Nivîskar serbixwe yî. Ji bo nivîskar bi serbixwe be divê wilo raj ji bizotek agir têxin destê xwe de û sebra wî na pir be. Yana weda ne serbixwe be wê çawa bûye bimeşe belkî li dû xwe ti bandorê nehêle. Ji bo serbixwe be divê di vî zemenê han de û ya di kînge kîjan zemenî de be weda em li dîrokê vedigerin ya ma dahiyê ê meselê nerînê helwestê hene yanî ê Giordano Bruno ji bo helwesta xwe li Roma agir pêxistin. Agir, agir bi saxî pê xistin. Birono. Sehrewerdî hat kuştin. Tu bi şirevalî yî. Ew bernamecek heye ez bêjim Malta. Tu tê de wek amadekar amadekariya wê dike. Ji ber Podcast. Ji xwe te dî te behs kir te ana te behs gorî baweriyê xwe hat şewitandin wek ew kesê ê di kevneşopiyan de jî li Tedmur jî hat şewitandin ez bêjim te amade kiribû yanî ev mesela. Got çawa yek ji bo wê raza hanê yanî zelal ne kijwar e û wek dibêje xwedî wê xwedî wê emaneta hanê bijî hat kuştin ew kuştin DAIŞ yanî wê çaxa hanê ji bo wê emaneta hanê ye. Ew projak a podcastê bû ca heleqak jî hebû ser kevneşopiyê bû me wek me pê xelek xilas kir nû çi qeysî ew kesê hanê Mafê wî nahê em timî qedrê wî bigirin. Ji ber ku ji bo cê asara nebêje û ew mudîrê cê asara bû nav ez dibêjim Doktor Xalid bû nav nema tê bîra mixabin. Tedmur bû wela digotin ku xwe destpêka gava ku DAIŞ derbas bû. Nivîsan jî bes anka nav nema ez dixwazim ez şaş nav bêjim. Wê çaxê wana tu bigere meselê miracea wî na hat kuştin wek dibêje ji bo nû bes ser mebdaa xwe ma ser rastiya xwe ma. Û cihê rêzgirtinê mayî heta. Ev ana di îca tu ji dîrokê ve digerok min ji te re got kesin hene ji bo rastiyê ji bo azadiyê. Yanî ku tu bixwazi helwesta te dûrî berjewendiyê zatî bin di vê zemenê han du her timî tê raja agir destê xwe de. Na na zehmet e. Ekîd. Mamoste Amir ez gelkî kêfxweş bûm. Yanî pişkile pişkî me barê xwe giran kirî di bernamej de ku em wilo bi giştî em behsa berhemê mêvan bikin, dibêje xebata înayî, hunerî, wêjeyî. Ji ber vê yekê piçekî em jî deyndarê mêvan in û di gelek nuqata de ku em wilo nakin wan hûrgulî û tefasîlên bêtir zêde, kêm zêde lê hew me hewl da ku ku em Em te bikin mêvanê xwe. Em zorê te bikin. Na heqê we ye ez zor lê kirim. Her carê digot ez nevala em nevala. Tê bê. Zanî mamoste Kawa mesela a nevalabûnê ew bi xwe meşaxilê dinyê pir bûne. Na ez zan tu dûrî ragihandinê na tu dûrî ragihandinê dikî. Heseb wada karekî meronî ne hebe berhemekî meronî ne hebe mero kar gelekî Cira me xweş an bes bîna bela xwe firot bes mero timî veger berhemê berê qal bike eneka ev ê din min çap nekirin eneka sê çar pirtûk hem çap nekirin ez dixwazim meselen pêşengehekê nih vekim zehmet e ji ber wilo jî henî. Ê tamam yani ben em ê vê bernamejê bikin mesela wek nostaljî yani tiştekî Ne xerab e, na destê dest ab û ser çava yani. Erê yani ma yek bê em nehatin em bêjin mesela camêr in wek bêjin kesên yani rewşenbîr in, nivîskar in, kedê wa bi sala hene û balkêş in û cuda ne di jiyana me de û em xwe va dibînin rastî yani ne ku ez wek bêjin di rûyê min de yî. Gelek gotinên hêjayî ne ku em di wan li hemberî van kesa mamosteyê me ne em bêjin yanî. Ev ya rastiyê ki me ro bêjin mamoste ne mesela mubalaxake ya medîheke ya wela em bêjin wela meselen niza çi niza çi. Na divê em fêm bikin yanî bê em çi dixwazin ji hev re bêjin yanî. Heqê ragihandinê jî heye li me. Erê rast. Ew jî mafê wî nayê ma ka wate emeliyen hûn bernameja çêdikin ne ma tê têvêvanê xwe ji ê vera xwe bîne. Tamam heqê wan jî li me heye yanî. Tu dixwazî tişkî bêjî mamoste wilo gotinek dawî wilo ji xwe re ya ji me re ya ji kamîrê re ya. Yanî ev derfeta çêbûyî û xastek ji bo kesê ê efrêner ji cîlê ne ji biçûkanî de em li wan miqate bin wê gelkî baş e. Wek daxwazîkê ji kesê ê divê meselê ê çand û hunerê de Xwe ê rêveber in yanî. Ji biçûkaniya kesayetî di a zaroka de vê firsê bidin wana ji ber ku dirin ji derve ji imkaniyat hene li wê dekê gelekî pêş dikevin. Lê li vê dekê yanî proje ya hinek gunda dirin ya yanî tumuhê xwe bi cî nayînin. Îca anka ev derfeta hanê çêbûyî wilo bîma û xewnê me gelek man. Em naxwazin ê nifşê ana bimînin yani. Ev tenê yanî. Ne zêdetir. Nifşê ana te dît mesela dûrî xwendinê yî, nêzîkî mobayla yî, nêzîkî telefona yî wana yî yanî piçekî wilo. Bes mero gerek bê hêvî nemîne, mero bêje. Na yanî heke cedin mesela terbewî wana weda ki te dîtê kesek wek dibêje berhêvî na hene tu lê miqateyê bike wê derkevin. Wê ew jî dûrî van mesela ke. Yani ew jî dikeve xidmeta tu dûrî meselê wesail tewasil wan nabe. Yani yek jî anka hey mesela a qisa qesîra cizê te fikra anî bîra min mutemahî bi esr el ewlemê re. Ber ku mesela anka tu cîlê ana pirsê geleka zanîngeh xilas kirine rîwayeta naxwînin. Romana naxwînin. Yani belkî ca dikaribe ev tu gotinekê nameyekê bigînê di riya qissa qesîra ciddan. Yani mutemahî bi esr el ewlemê re, bi esrê evê wesail tewasil îctîmaî û serî re. Tamam? Yani cizekî wilo eslan jiyan wilo ye. Ji alî wêje de jî belkî anka sibe meselen cinsekî edebî neh derkeve. Tamam? Mumkin. Û ana teqrîben wilo bû jî bêsen eva a dibêjin wek texrîdat didin ne. Reels trend nizam çi ye. Îca hinek hene efwan îsraf tê de ye bê bêwate ye hinek ji hin rasta wan tê na dibînî namayekê xurt dide. Yanî wek wê wek çîrokekê te re bixwînî. Wek tu derbasî şanokê bibî tu derkeve. Weda kesîf be, tîr be, muxtezel be, heş û tê tune be yanî. Peyvê min gelek wan erebî ne bibûrin yanî. Na, bilaks. Ev mustelehat hene belkî kurdî ez nizanim. Ne mesela wilo car carna bi rastî jî hevok in henin li hemberî wêna zimanê kurdî ne alîkar e ku karibe wê wergerîne. Na na ez vê dibêjim yanî. Ana ez ez nikarim vê gotinê bêjim ji ber ku ferhenga min ê kurdî piçûçik e yanî. Belkî hebin ez pê nizanibim. Wê hebe jî zimanê kurdî. Ez berpirsyar im. Ne mamoste rastî yanî hinek mustelehat ji ber esasen ne erebî ne yanî latînî ne. Ê latînî ne latînî îstimal bikin. Bi nefesekî erebî hatî hatî wek dibêje belavkirin nav nava xelkê de jî. Mamoste ez kêfxweş im bi hatina te. Ez dîsa jî gelek gelek spasiya te dikim. Bi xêr û selamet vegere Amûdê. Demek nêz de em dîsa hevdu bibînin. Înşallah. Amûdê ji xwe wek dibêje bajarê wêjeyê, bajarê hunermendayê, bajarê şêwekarayê ne. Şêwekarî jî wilo nav dibê. Xwe û timî hûn dê bajarê dînayê vê carê vate kir mesela bajarê. Bajarê şêwekar. Wilo bi henekî lo ma. Bajarê şêwekarayê. Ji ber ew dînê Amûdê jî şêwekar bû. Mane pirtûkek mamoste Helîm jî ser heye ew Cemhûriya. Cemhûriyet el Mecanî. Eywa. Rast. Ser serê mamoste ez kêfxweş bûm. Em jî kêfxweş bûn, em spasiya te jî dikin, spasiya qenata Rojava jî dikin. Sağ ol. Serkeftinê ji we dixwazim. Sağ ol, gelek spas. Şopdar û hezkiriyên wêje, huner, şano, hema hemû cûreyên wêjeyî, hunerî îro me gelekî behsa şêwekariyê kir. Heta vê deqê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Diodrama. Heta xelekeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava. Diodrama. Silav.